Belê, temaşevanên hêja hilbijartinên parlamentoyê û civata senata Îtalyayê wî kandîd ji bo encûmena senata Îtalya mêvanê min e silav bo te. Destpêkê de bizanibim tu kandîdê çi partiyê û egera serkeftina te çi ye? Şev baş, rêz û silav. Hilbijartina encûmana pîrên Îtalî me. Partiyên çep û bi taybetî partiya Partiya Gel a Çep daxwazî li daxwaziya min kirin û wa xwest ku ez bibim kandîdê kandîdê wa. Piştevaniya hebûna Kurda li Îtalya dikin. Kekê Hîsem niha li gor rapirsiyan partiyên rastre û partiyên rast zêdetir li pêş in. Gelo rewş niha çawa ye? Bi rastî partiyên rast li Îtalya weke her derê weke her dewletê diyê Ewropî di van salên dawî de Xurt bûna milet peywa dimeşê. Li Îtalya jî tirsa gel, tirsa miletê Îtalî ê ku li rexê Partiyê Çep disekinê, tirsa me hemiya ye ku li Îtalya jî mixabin hikûmeta nû bikeve destê Partiyê Rast de, ew partiyê dijî Penaberan e, ew partiyê unsurî ne, ew partiyê ku bi çavekî reş li penaberan dinerin û ew partiyê ku ku hemî belayê Îtalya dibînin, bela belayê Îtalyê siyasî, îqtîsadî ji miletê xwe dine xuyakirin, hemî bela penabera ye, ew penaberê ku digihîne vir. Em hêvîna vê carê Partiyê Çep ku xwe kirine yek, miletê Îtalî piştevaniya Partiyê Çep digire vê carê, awa ji wê tirsê ku Îtalî Îtalya jî bikeve destê Partiyê Çep de. Em hêvîna ku ciyekî me jî wek Partiyê Çep di di encûmena pîrên Îtalî de çêbibe ji bo em karibin bibin deng dengê wa Penabera dengê wa kesê ku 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 wek heviyê dixwazin û em bi hêvî ne ku partiyê rast bi ser nekevin li Îtalyayê. Kekê Heysem her wiha li gor wan rapirsiyan heta berî deh roja, tu dizanî heta berî deh roja piştî wê tê qedexekirin ew rapirsî li Îtalyayê. Heta berî deh roja ew rapirsiyên ku hatine kirin 30% heta 40% xelkê hîn jî biryara xwe nedabû ku dê dengê xwe bide çi alî. Gelo di van rojên dawî de dîtina te çi ye, xelk bi kîjan alî ve zêdetir dikarê dengê xwe bide kekê Heysem? Xwe di reng hene kesê kesê go go xortê nû yê go ev evê go nû nû tên kesê tulabê nû ev hemî bi partiyê çep re ne ew pir ditirsên ji partiyê rast mixabin kesê go bi emr kesê însanê go pîr li Îtalya hê baweriya wa bi partiyê çep tê wek te gotî mamoste heya berî deh roja Miletê Îtalî, xelkê Îtalî şaş mabûn, nezanîbûn dengê xwe bidin kî. Geleka ji wan êkê digotin, digot em dengê xwe nadin. Ana va di va deh rojê talî de gelek dîsa mixabin hene partiyê bi partiyê rast re. Wek min gotî dîsa hemî kesê pîr in, ew kesê go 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 timî 24 saeta li malê xwe rûniştîne, derê televîzyonê dikin, guhdarî exbarê va partiyê rast dikin ku wa ditirsênin ji penabera, wa ditirsênin ji çi kesê ecnebî, çi kesê ne îtalî bê. Mixabin ew kes dengê xwe heya îro jî dengê xwe didin partiyê rast. Lê ê nû, xortê nû, keçê nû bi rastî gelek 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 ji wan êkê di va rojê dawî de dan xuyakirin ku li aliyê partiyê çep in ku kula hêviya wa ye ku partiyê rast aliyê rast bi ser nekevin. Kekê Heysem wê pirsê dîse bikim, gelo şansê te ê te bi xwe yê serkeftinê ku tu bikevê nav Senata Îtalya de çi ye? Xwedê ke ku ma kar gelekî ji xwe re kiriye. Bi rastî weke partiyê çep, weke partiyê go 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 ji min xwestin ez bibim kandîdê we, me gelekî kar kiriye, me gelek têkiliya milet kiriye, me gelekî alîkarî û xizmeta milet li vê derê kiriye û miletê Îtalî jî li vê derê piştevaniya partiyê çep digirin. Gelek Kurdê me jî hene, bi hezaran Kurdê me jî hene. Ew jî ew jî alîkariya me dikin, ew jî dengê xwe bidin me. Bi rastî zehmet e ez bijim heta şensên çiqas e me saetek saetek û nîv întîxabatê xelas bin em em ê lê gotinê ku heya her ji me re tên weke tiştê ku tên kêfxweşî ne û em hêvî ne. Belê em bi hêvî ne ku gencek Kurd di Senata Îtalya de cih bigire. Spas bo te kekê Heysem ku ji Îtalya, Roma tu mêvanê me bûyî.